Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Bêguman wekî destpêk ji bona tevahiya jinan, jinên Rojavayê Kurdistanê, her çar perçeyê Kurdistanê li cîhanê bi giştî dibêjin roja heştê Adarê li we pîroz be. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan bêguman balê dikişînin li ser vê mijarê, Jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê çawa heştê Adarê pêşwazî dike? Her wiha li kêleka wê jî heştê Adarê ji bo her jinekê tê çi wateyê? Jin çawa azadiya xwe di vê rojahanê de misoger kiriye? Li kêleka wê jî jina hunermend gavnî çawa avêtiye? Li kêleka wê bê guman jinên ku di hemû qadên wekî dî de kar û xebat dike çawa karîbûn vê rojahanê pêşwazî bikin? Vê rojahanê di riya kar û xebatê xwe nîşanekê her wiha muhrekî serkeftî tê de nîşan bidin. Em hemû van mijarê hanê di riya xeleka xwe ya îro bê guman bi we re parve dikin. Li kêleka wê jî bê guman stranên pir xweş bi dengê hunermendekî pir hêja ji Rojavayê Kurdistanê wê were pêşkêşkirin. Lê wekî destpêk em mêvanê xwe ji wir din naskirin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Hojîn Hêrêz hunermend ji te re dibêjim roj baş. Gelek spas, roj baş ji bo hemî temaşevanan. Gelekî spas. Mêvana me yê duyemîn jî Berîvan Botan, Koordînasyona Hîlala Zêrîn ya bajarê Qamişlo ji te re dibêjim roj baş. Roj baş serçava. Gelekî spas. Mêvana me yê sêyemîn jî Rohat Qetê berpirsa rêxistina jin ya Partiya Pêşverû li bajarê Qamişlo ji bo te dibêm roj baş. Roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye hêvî me baş bin? Baş. Jin baş bin giş baş. Gelekî spas. Bêguman wekî destpêk heştê adarê li we pîroz dikim. Gelekî spas. Hemû jinê cîhanê pîroz bin. Gelekî spas dikin. Wê guman jî dibêjim keda we her û her di wê roja hanê de pîroz e. Gelekî spas dikin. Em destpêkê vê guman bi nirxandin dest pê bikin. Hinekî nerînên we ji bona heştê adarê nas bikin. Bê guman paşê jî diçin cim hojîn pir stranên xweş û geş ji me re amade kiriye. Em destpêkê ji te dest pê dikin heva rohat. Wekî destpêk bi boneya heştê adarê bi hatina vê roja han ev roja pîroz roja ku jin tê de azadiya xwe nas kir, mafê xwe nas kir bê guman bi vê roja hanê jî jin geleke bi berdelên giran Di vê roja hanê de daye, xebatê xwe tê de nîşan daye, canê xwe ji bona wê feda kiriye, çi jina Kurd be û hemû pêkhateyên wekî din. Wekî destpêk bixwaze ji bo vê rojê tiştekî bibêje kerem bike. Berî her tiştî ez roja cejna jinê li jinê cîhanê giş pîroz dikim, taybet jinê me kurmanca, em kurmanc ji berê de riya jinê ji me re vekirî bû bêtir, ji ber Malbata kurmanc vekirîtir bû, mecalê jinê hebû yanî jin serbest bû bîtirî jinê tirka, jinê faris, jinê ereba em ê Rojhilata Navîn jinê kurda serbest bûn bêtir. Bes dima tiştek hebû li ser wan tade dikir dêşandin jin mesela eqaîda û mesela diyanata tade li me dikir piçkî bes Kurd ji kevn de ji serbestiya jinê bêtir bû. Bes tiştek tengayak hebû a Rojhilata Navîn giş bû a kurmanca di bin wateyê zilma hikûmetê hukm dikirin li mentiqê gelkî te'del me dikir. Bes elhamdulillah jin siyasetmedar bû, jin hewnermend bû, jin mamoste bû, jin her kar kiribû û têd serbest bû. Û heta roja ana jî jina Kurd di her wateyê de cê xwe digire û ez ji ser ji we gişar pîroz dikim bi taybet ê ana li selehê wan dest wan de û piştgiriya me dikin YPJ. Belê. Em were ji te jî bêrîvan. Nerîna te jî ji bo vê roja han nas bikim. Ji bo te wekî jinekê yanî heştê adarê çawa bû, çawa derbas bû, bêguman bi kar û xebatê xwe û hunera xwe her û her jî û em roja hanê pêşwazî kir. Ji xwe destpêkê em heştê adarê xwediyê fikrê û felsefeya azad em Rêber Apo pîroz dikin. Ew kesên ku ji xwe wî derfet û azadiya jin ku da ji bo hemû şervanên YPJ'ê ku çeperê şer de niha berxwedaniyê dikin. Rastî ji bo heştê adarê ji destpêk de yanî ji dema ku dewlet li ser xwe bû heta roja îro de di nav de me cihê xwe digirt ji salên 2017 zehmetî hebûn xweşbûna wa zehmetiya jî hebû ji ber ku jin her û her li ber xwe dida çi ji astengiyê dihatin pêşiya wê jinê li ber xwe dida wek hunermend ez behs dikim. Bêguman di nav de jinên ku dixwestin helbestê xwe jî derxin, jinên ku dixwestin kar û xebat jî bikin. Mumkin bû zirûfên zor û zehmet hebû lê di wê rojê de dida diyarkirin bi rengê xwe wek jin, bi cil û berkên xwe. Bi dengê xwe, bi hunera xwe, bi helbestên xwe, nerînên xwe ji bo wê rojê û ji bo hemû jinên cîhanê jî silavê me ji bo wa hene. Em vê roja pîroz ji bo hemû pêkhatiyan jî ne tenê wek Kurd, hemû pêkhatî, hemû jinên li hundirê welat, li dervî welat em pîroz dikin. Belê. Em tên cim te jî hojîn. Bêguman wekî jinekî ku ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê her û her di hemû rojên taybet lê taybet heştê Adarê di xwedî mohr bû. Bi stranên xwe, bi nerînên xwe, bi coşa xwe, bi kar û xebatê xwe her û her jî di ev roja hanê pîroz dikir. Destpêkê ez dixwazim ya te jî nas bikim, nerîna te û peyama te yê wekî destpêk. Belê di serî de ji xwe bûneya heştê Adarê ji bo me heştê Adarê ne tenê roja heşt e. Yanî ji yekê Adarê hetanî 21ê Adarê her cejn e û şahî ye ji bo Kurdan bi taybet û hemî pêkhateyên ku di Rojavayê Kurdistanê di nav xwe de digirin cih. Heştê Adarê bi rastî rojeke gelekî girîng bû ji bo me. Rojeke dîrokî, rojeke nûjen e di cîhanê de. Heştê Adarê em di serî de û di dawî de jî em li Rêberê Felsefa Azad yê ku azadiya jinê da afirandin û qebûlkirin jî di hundirê civakê de, di hundirê dewletan de Rêber Apo em pîroz dikin. Li tevahî jinên cîhanê em pîroz dikin, li gerîlayên serê çiya, Yeja Star, Hêza Jin YPJ di hundirê Rojava de em pîroz dikin û heştê Adarê ji bo me rojeke vejînê ye, vejîna jinan e, vejîna cîhanê ye. Bi rastî gelekî heyecana wê heye. Yanî çalakiyên heştê Adarê heşt salê ku derbas dibin ji yekê Adarê dest pê dike heta roja heştan û eynê ji heşta heta 21ê Adarê jî her di nava liv û tevgerê de ne wekû jin. Li hundirê Rojavayê Kurdistanê jî heyecana heştê Adarê gelekî mezin bû, gelekî balkêş bû. Çi manê? Ji ber ku bi kurdên xwe, bi erebên xwe, bi suryanên xwe, çerkezên xwe, ermenên xwe, bi hemî pêkhateyên xwe bi hevdû re, bi yek dengî û li her qadan û li her deveran dane pîrozkirin. Bi rastî gelekî xweş bû û em dîsa jî li hemî jinan pîroz dikin û li we jî pîroz dikin. Gelekî spas dikim. Em straneke guhdarî bikin. Ka binerin Hojîn stran ji me re amade kiriye. Sojîn li ser vê strana xweş. Rastî coşekî pir xweş xist lê me de ne wilo? Destê te sax be. Bêrîvan ji ber ku navê wê jî tê de û ser wê dihat gotin. Erê erê. Gelekî xweş bû. Em diyarî we dikin. Gelekî spas spas dikim. Spasî hevalê me jî dikim. Pişt kemîreyê me muzîkekî pir xweş lê dixin rastî gelekî spas dikim. Em vegerin mijara xwe dixwazim nerîna te hojî nas bikim. Yanî heştê adarê ji bo her jinekî kurd, her jinekî hunermend, her jinekî taybet heger em bêjin li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur, Başûr, Rojhilat taybet wan jinên ku yanî hiqoy sesal ji jiyana xwe derbas kirin di bin bindestiyê de, di van salê dawî de azadî nas kirin, nas kirin ku rojekî dîrokî heye, di rojekê de jin rabûn, êdî desthilatdarî, neheqî, ev yeka hanê xwe êdî qebûl nekirin. Ev jina hanê yanî rastî vê roja han çawa dibîne? Heger ku tu xwe jî wekî mînak bibîne, jina ku belkî hiqoy sesal te ew azadî û ew rastiya han nas nedikir. Bi rastî jin û heştê adarê ji bo wê me got jî rojeke yanî nûjen e, rojeke taybet e. Em bêjin jin zaten jin jiyan e, ya ku jiyanê diafirîne jin e û bi saya fikr û ramanê Rêber Apo jinê hate îsbatkirin û mafê xwe, hiqûqê xwe hate naskirin. Bi rastî yanî jin her heye, jin her em bêjin ya ku jiyanê, pêdiviyên jiyanê, aboriya jiyanê, hemî tevgera jiyanê, zêdebûna jiyanê, kêmbûna jiyanê hemî jin bi xwe dide meşandin. Bi saya jinê jiyan, gerdûn ava dibe û pêş dikeve û mezin dibe. Lê em dikarin bêjin jin ji roja roj di ji roja ku em hatine cîhanê mafê me eynî wisa yê her tiştekî me heye. Lê çima ku jin em bêjin hate perçekirin, jin niha hate nehat xuyakirin. Jin her yan îradeya jin ji roja roj de heye, mafê wê, hiqûqê wê ji roja roj de heye. Lê ji ber ku bandoriya dewletên qirêj, desthilatdar Tim û dayim û em bêjin civaka ya ku bindest berê tim û dayim jinê ji xwe re didîtin mîna yanî wekû ar didîtin, wekû namûs didîtin, wekû eyb û guneh tim û dayim didîtin. Lê ew pir gelekî şaş bû heta roja îro jî berî destpêka Rojavayê Kurdistanê jî ew fikir tim di serê jinê de dihate çandin. Jin tim û dayim li gorî wan adat û teqalîda diçû, eyb e, guneh ye, nizanim çi ye, şerm e. Bi rastî bi saya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û fikirê Rêber Apo ew tişt jinê yanî em bêjin koletî êdî nema qebûl kir, êdî neheqî, bindestî ji bo xwe nema qebûl kir. Em dibînin îroj bi rastî yanî me got jî, Bandora jinê di dinyayê de her dimeşiya lê nedihiştin ji ber ku em bêjin hişmendiya kevnare pir di serê jinê de dihate çandin nedihiştin jin pêşiya xwe bibîne. Lê îro jî em dibînin bi hezaran jin bi milyonan jî jin li cîhanê bi giştî dinyayê ne tenê Rojavayê Kurdistanê Ji xwe bandora şoreşa Rojavayê Kurdistanê li hemî deverên cîhanê hate kirin. Yanî bi saya şoreşa Rojavayê Kurdistanê îro em dibînin li Hindistanê, li qadên Ewropa, li Bakur, Başûr ku derê bi her kes bi fikrê Rêber Apo, bi fikrê jina azad li gorî Rojavayê Kurdistanê tê meşandin. Her kes li wê derê jî bi vî rengî xwe dide birêxistinkirin. Heta roja îro jî gelek êrîş, zilm û zor li ser îradeya jin tê kirin. Ji ber ku çima tê kirin? Ya ku şoreşê bi rê ve dibe, ya ku pêştgiriya şoreşê dike vê civakê bi rê ve dibe, dihêle civaka gelan li ser lingê xwe bimîne, jin e. Heta roja îro jî bi çekên giran jî êrîş her timî li ser îradeya jinê tê kirin. Niha em bêjin êrîşê ku tê kirin ne li ser civakê tê kirin, li ser jinê bi taybet tê kirin, li ser jina rojnamêvan tê kirin. Çima tê kirin? Ji ber ku heqîqet û rastiya xwe û ya vê civakê dide xuyakirin. Ji bo wê dijmin gelekî zora wî diçe ku dibîne gelên Kurd bi taybet û hemî kesayetên ku pêr hatine girêdan azad dibin yanî doza azadiya xwe dikin serbilind bûne ji bo wê her tim û dayîm dixwazin jinê tune bikin lê jinê ew benê reşbûnê qetandiye tarîtî koletiyê êdî ji xwe re qebûl nake yanî bi rastî. Jin îro roj em dibînin bi hezaran li qadan û li deran û gelek dera de jin pêşengtiyê dike. Yanî bi rastî ji roja roj de em bêjin ji 2000 salên berê bêtir, 5000 salên berê bêtir dîsa jinê pêşengtî dikir lê serdemê nedihiştin û dewletên desthilatdar qebûl nedikirin. Belê. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin, paşê li we vedigerin, hem nerîn hem jî stranê wekî dî jî bêguman em bi hev re guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me yê taybet amade ye. Dosya me yê taybet jî şahiya heştê Adarê hevalê me ew şopandine lê hazir bûne ji me re pir dîmen her wiha nerîn û nirxandinên cuda girtine. Em bi hev re biçin lê temaşe bikin, paşê dubare li we vedigerin. Em li hemû qadên ku jinên dilê wan li azadiyê lê dide, li Sahil, Latqiyê, Tartûsê, Idlibê, li Suweyde em em pîroz dikin û silav dikin. Hêza jinên Paristanê li çek derandî, keça Kurda li çiyayê hêlîn kolandî. Hêza jinên Paristanê li çek derandî, keça Kurda li çiyayê hêlîn kolandî. Roniya çavî Apoyê me jinên Rojava. Hoyda Mihemed cîgera Desteya Jin ya Kantona Cezîrê bi bûneya heştê Adarê Roja Cîhanê em li heme jinê cîhanê pîroz dikin û bêhtirî xweşikê jinê Bakurratê Sûrî jinê got tekoşîn kirin, te jinê got berxwedan kirin ji bo avakirina civakeka demokratî û civakeka bi edaletî. Ev roja dîrokî, roja vejîna jinê di serî de li mîmarê felsefa Jin Jiyan Azadî Rêber Apo em pîroz dikin û hemû şehîdê ku Ji bo ku jin bi rastî jî karibe xwe ava bike û bi azadiya xwe civakê azad bike û mirovahiyê azad bike, em bi rêzdarî wa bi bîr tînin û li bejna xwe li ber giyanê wa ditewînin. Û em vê rojê li hemû hevalê xwe û li gelê xwe û li dayikê şehîda pîroz dikin. Bêguman ji bo me ev roj li ser xakekî azad gelekî watedar e. Li vê seha Newrozê, roja biharê, Roja ku xweza bi dibişkive, ev roj ji bo me bi rastî jî dîroka kevnare a ku 1857 a bi pêşengiya Klara Zitka û îro em karin vê bibêjin bi serbilindayîkî û serfiraziyekî pir mezin ku em ji Zîlana û ji Sema û Zekiya Elkan û Reşana û kerwanê şehîda ku mero nikare navê wa bijimêre di oxira vê rojê de ji bo jin xwe ava bike. û jin karibe bi rastî bibe xwedî îrade û civakê bi xwe re azad bike, em minetdarê wan e û em li ser riya va şehîdan e û heta ku em karibin bi rastî jî di kesayeta jin de wek ku Rêber Apo dibêje, dibêje xemgîniya min ku min şoreşa jin nîvco hişt lê em şagirtê Rêber Apo bûn, kêm zêde me karibû wî fêm bike û tekoşîna ku wî. Ji me re xêz kiribû em li ser meşiyan, em îro gihane astekî pir bilind, em minedarê Rêber Apo ne û banga wî ya herî dawî ji bo me coş e, ji bo me emr e, ji bo ku em karibin bi rastî wekî jin ji ber çawa jin pêşengê tekoşînê bû wê îro jin pêşengê aşîtiyê be, aşîtiyekî bi rûmet, aşîtiyekî bi serfirazî û bilindî ji bo yê bi kinayî bi bona Stêrk TV li hemû endamê we roja vejînê heştê Adarê pîroz dikim, li hemû jinê Kurd ê tekoşer û jinê cîhanê em dibêjin îro azadiya me nêzîk bûye, bijî Rêber Apo, bijî jina tekoşer û pêşeroja me ji bo hemû jinê cîhanê ê azadîxwaz, demokrat û aşîtîxwaz in. Hûn her hebin. Îro di qada şer de bûye cenga giran e. YPG ne û YPJ ne, ne hingêr û çavan e. Di şexsê wê heval me de em hemû şoreşê, şehîdên şoreşê bi bîr tînin, şoreşê diparizên. Ji bo vê jî ji vir heya Bendava Tişrînê em silav dikine berxwedaniya wan. Navê min Eqlîm Husên e, bajarê Qamişlo min. Em vê roja heştê Adarê li hemû jinan pîroz dikin, hemû jinên cîhanê li dayik û xwişkê xwe em pîroz dikin. Em li hemû şervanên YPJ û YJA Starê li Çiyayê Azad ana di berxwedanê dikin, em li wan pîroz dikin. Em li hemû dayika pîroz dikin û em li we jî pîroz dikin, li hemû jinên cîhanê tevayî em pîroz dikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Bêrîvan ez werim cim te ez dixwazim wê bipirsim. Jina hunermend Mohrekî çawa di van rojên dîrokî de da? Yanî we bi xwe jî anî ser ziman we got heştê Adarê ne tenê bi rojekê ve girêdayî ye. Heyva Adarê û pêre pêre sal bi giştî her heyv, her çax, her wext ji bona jinê wisa rojên dîrokî ne. Her kêlî ji bona wê her gavekî diavêje ji bona wê dikare di wê gava hanê de mohrekê bide. Lê taybet jina hunermend Dikarîbû di vê rojê de, di rojên cûda, heger em bêjin di Newrozê de û di rojên wekî dî yê cûda de dikare mohrekî çawa bide nîşandan û gavnî çawa ji bo nayê bavêje? Belê niha ji bo wek jinên hunermend taybet em bînin ser jinên Kurd. Te dî li dinyayê hemû hunermend her kes dişopîne hunermendên pêkhatiyên Ereb ji hemû dewletan, pêkhatiyên Suryan, Xiristiyan. Lê dema ku dihat ser hunermendên jin mînakên Eyşêşan dema ku bi hunerê dest pê kir mesela malbata wê xwe jê qut kir. Ji ber ku di bin navê ol û civak û dîn de eyb didîtin lê ema berdewamiya niha em dikarin bêjin em berdewamiya xeta hunermendên kesên wek Eyşêşan, Meryem Xan dikin. Ji ber ku ew bi xwe li ser hunera xwe Man yanî ji dev hunera xwe bernedan bi israr kirin. Wê çaxê dijî mero dikare bêje ew jî muhrek bû yanî ew jî berxwedaniyek bû. Rast e berxwedaniya bi çek jî tê kirin ama berxwedanî ji bo hunerê jî gerek bê kirin. Ji ber ku di nava şoreşa de di berxwedanî, berxwedaniyekî hunerî tê kirin, berxwedaniyekî di çeperê şer de tê kirin. Her du jî hevdu temam dikin wek jin. Dema ku hunermendên jin destpêkê derketin xwestin stran bêjin, helbetê di bin adat û teqalîd de dihat veşartin. An jî ew helbestê ku dinivîsandin hatin wendakirin. Ji bo nûjenkirina stranên ku berê jin digotin, ji bo nûjenkirina helbestên ku digotin, ji bo ku ew kesên. Stran û helbest dinivîsandin îro roja min ê îro em bînin ser ziman û muhra wan kesa wek hevbeş em daxînin û bêjin niha di vir de nûjen dibe. Jin wek hunermend bi rastî em ji xwe re jî bêjin yanî destpêka ku me dest bi hunerê kir mesela civatê Civak her kes her car li me dinarî digot ev çi dibêje, ev çi strana dibêje, eyb e, şerm e, çawa derdikeve li pêşiya miletekî bi dengê xwe stran dibêje. Lê kêlek wê malbat bi me re dibûn alîkar. Malbata me malbatekî hunerî bû ji destpêkê de yanî ev derfet didan me ê dema ku derdor jî didît ew jin jî bandor bi me bandor dibûn yanî çiqas em bêjin Ku ku malbata sînor jî datanîn ber wa lê wan bi hêz ew sînor radikirin tevlî nav hunerê dibûn. Hêdî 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 di heta ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dema ku tu li ser hêza xwe stran çêdike, tu li ser hêza jin çêdike di wir de jî êdî nema ti kes dikare pêşiya jin bigire. Ji ber ku hêzekî te heye te diparêze Te jî ji bo wê bi hunera xwe tu tîne ser ziman incaxî bi helbestekê bi stranekê tu bîne ser ziman. Heta em bêjin beşê govend û şano yê ku bi salan e jî hatibûn wendakirin çanda resen dema ku didan pêş ev jî bandorekî wê hebû ev jî dibû muhra muhrekî li dîrokê bixîne. Lê dema ku şoreş jî dest pê kir bi rastî him di nav koman de him wekû hunermend him hunermend jî him di nav koma de jî ku dema ku zêdekirina jin çêdibû ew tiştekî gelkî balkêş bû pir xweş bû hestekî xweş bû yanî caîdî civakê xwe bi xwe keçikê xwe tanîn digot bera di nav çandê de bi cî bibin bera di nav beşên govendê de Beşê strana de, beşê şano de. Ji ber ku berê yan vegerin yanî ji destpêk de dema ku di dawetekê de dîlan dikirin, xort û keç destê hevdû digirtin. Lê dihat ser mijarê çand û hunerê digotin şerm e, eyb e. Çawa yê derkevin pêşberî miletekî xort û keç destê hevdû bigirin dîlanekê bikin yan jî xort û keç kêlek hevdû bisekinin stranekê bêjin yan jî şanogertiyekê bikin. Lê demê destpêkê de jî ev bû dema ku civat digeriya jin û zilam bi dengbêjî davêtin ber hev. Di şahiya û dawetên wan de bi destê hev digirtin govend dikirin. Şanogertî çi tiştên ku çêdibûn ew rastî tanîn ser ziman. Hertim dewletên desthilatdar xwestin di riya sosyal medya de di riya kapitalizma de xwestin vêya wan da bikin. Ji bo ku berxwedaniya tê kirin jî taybet di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de her û her dida pêş. Ew jî bi êrîşên xwe nîhovane dixwest hertim jî em di nav qirkirinê de derbas bibe. Yanî ne tenê ji bo çandê him ji bo milên ragihandinê jî. Ji ber ku ragihandin rastiya her tiştî derdixist pêş. Ji milê çandê, ji milê hunerê wekû jin çi dikir, çi nedikir dide derdixist pêş. Jina zanist ne tenê di nav çand û huner de, di nav hemû beşan de jî îro roj jin wek siyasetmedar, jin wek ji bo avakirina vê civakê, wekî birêxistinkirina vê civakê yanî muhra xwe li dîrokê xistiye. Lê ew xwestin wek salên berê wan da bikin lê îro dîrok dinivîsîne û her kes jî dibîne. Her kes jî bi rastî jin îro dixwazin bibin wek jina çawa di hundirê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de li ber xwe da ew jî dixwazin wek va jina jiyan bikin. Dibêjin dewletên em bêj dervî welat azad in Tedî her kesê me bi vê bandor bûye. Azad jiyan dikin lê azadî ne ku di di mejî de ye. Yanî ew azadiya xwe ne di mejî de jiyan dikin. Ê li vê derê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi mejiyê xwe azad bûne. Ji ber wê jî yanî îro ro hemû cîhan dibîne û hemû cîhan jî dixwazin bibin mîneya Rojavayê Kurdistanê. Taybet jin. Jina ku îro li ber xwe dide, jina ku îro karê xwe bi rêxistin dike, xwe civakê. tevahî jî bi rêxistin dike, ê helbetê wê ev şoreş jî li ser nigê xwe bimîne. Şoreşa ku jin tê de bi cî cî bigire û hertim li pêş be, mafê wê neyê xwarin wê ew şoreş jî hertim li ser piya be. Bêguman, belê bêguman hemû axaftin û nirxandin û teqeziya ku te di riya axaftinê xwe de anî ser ziman, mirov dikare vê kahanê di riya kar û xebat, têkoşîn û tiştê ku jin li Rojavayê Kurdistanê bêguman kiriye wê teqez bikin. Em dixwazin stranekî dî jî guhdarî bikin Hojîn heger amade be. Em hazir in. Xweziya ez kulîlkek bû malê kelayê Miraliyê Xweziya ez pêlewê bûma ser deryayê Miraliyê Ser deryayê Miraliyê Xweziya ez bilbilek bûma lê kelayê Miraliyê Xweziya ez keştiyan û bûma ser deryayê Miraliyê Ser deryayê Miraliyê. Ez zîlanim eşqa te, ez derwêşim riya te, ez rustemim doza te, ez çîçekim bêhna te. Ez zîlanim eşqa te, ez derwêşim riya te, ez rustemim doza te, ez çîçekim bêhna te. Xweziya eske bûkek bû ma da ket nav pencera te lê kesera vî dilî carek min te bidîta carek te li min bineriya. Xweziya eske bûkek bû ma da ket nav pencera te lê kesera vî dilî carek te li min bineriya carek min te bidîta. Ez zîlanim eşqa te, ez derwêşim riya te, ez rustemim doza te, ez çîçekim bêhna te. Ez zîlanim eşqa te, ez derwêşim riya te, ez rustemim doza te, ez çîçekim bêhna te. Xweziya ez deste gul bû malê. riya te Ez derwêşim riya te Ez Rustemim doza te Ez çîçekim bêhna te Ez zîlanim eşqa te Ez derwêşim riya te Ez Rustemim doza te Ez çîçekim bêhna te. Spas. Gelekî spas, gelekî spasiya te dikin. Dengê te her heve. Gelekî spas. Em biçin li dosya xwe dî temaşe bikin, paşê vedigerin axaftin û stranên cuda jî bêguman guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me amade ye ka em biçin lê jî temaşe bikin. Roj baş temaşevanê xoşewîst. Rojê we û katê we bi xweşî derbas bin, bi hêvî û bi xweşî em bi hev re katin xweş, wextin xweş derbas bikin. Bi çîrokeke nû û em jê pendê bigirin û sûd jê bigirin. Çîroka me îro dibêjin ne şert û mercê ku bi seda hevalê te hebin. Filan kes û sed hevalî hene. Ca wan dibê wela tê malê ew qas hevalî lê diqorin û çiqas alim jê his dikin. Wilo gelek xort hene wilo bi pirbûna hevala rebena ew nizan bê çi meseleyê ye. Dibêja carekê di ji caran bavê yekî jêr got wila wila hevalê te pir in. Hevalê te baş in. Ê bi kêr te bên. Û çawa bi kêr bina? Yaw filan kes û bêvan kes û bêvan kes. Ev vana kes wan qeştine. Ê got dexem nake. Bavî jêr got min re bê ka qenc in ya ne qenc in. Dibê carekê bavî wî ezmûnekê çêdikê wek Tecribakê, ezmûnekê dibê ez ê hevalê vî kurê xwe biceribîn. Hema dibê qenc û dorayê dixwin û vedixwin. Bê bavê wî ra kî dirê berxekî tîne, wî berxî şer jê dike û dixe kîsekî de malûm e xwîn jê tê û dibe wek dike wek tewanekê, wek cerîmakê û dibê layê me ban layê xwe dibê ecele wer dibê xêr ya bo. Dibê Xwedê hema bêlo me be ez û yekî pev ketine Xwedê ji dest me derket me ew kuşt ka ban hevalên xwe kilaw em ê bên hema em karibin vê vê tawana xwe cerîma xwe em veşêrin. Ku çilo ya biku ban wan vere bi tev bên em ê veşêrin em ê bi derkêt bibin. Dibê lawik elmuhim dirib hevalê xwe ve bi hogirê xwe ve ban viya dike ban viya dike wextê xwe wexta ji wan re dibê dibê tiştekî wilo heye dibê ne lazim ji me re ev dibê ne lazim e diqutifin ditirsin ê ji tiştê wilo biçûktir nayên ji bo vêya bên bi hevalî bi hejmara daha û bêtirî daha û giya 101 pêv nehat. Got wey gidî ev çi heval e law rabû bavî jê got bise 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 bavî got min ê te Got sed hevalê te ne. Got ê min yekê. Ka ez ê herim ji wî hevalê xwe re bêjim. Radibe dere dibê ka her li deriyê filankes sox bê apê te filankes bê bavê min şandî dû te. Çû li deriyê xist got bavê min şandî dû te got xêr e. Got Xwedê tiştekî wilo çê bûyî û mala me li mîratê geriyayî got nebêj got wela got va ez hatim. Ez ji xwe ez ê rojê giran im. Bi lez û bez hat bavî got ka ka Birayê min ka tu çi dixwaze? Tu çi dixwaze ez li ber te me? Qirka min li ber te yî. Got bi Xwedê mesela ku wilo heye me cenaze te ku ka ez ê veşêrim ku ez ê di binê mala xwe de veşêrim. Ez ê ez ê tu çi dixwaze? Rabû bavî keniya got na mesele ne ev e. Got min e ji layê xwe re got min e bira ku ku hevalekî me bû li himber sed hevalê te. Got yekî xwe neda ber te di roja tengayê de. Got ê min yek bû got çawa pelû bû û bi ser min dihat, belê ev ne tawan e, min kes nekuştî, berxeke ku ji bo vê minasebetê em ê bikin nan û mewlûd em ê bixwin jî û mala hevalê min hezar carî av e, ne pirbûna hevalê pirê gelî camêra. Mesele di rastbûnê de yê û di qencbûnê de yê, pirbûn ne şert û merc e. Me dî bê bi vî camêrî bê çi çêbû û çawa tawana xwe yê ku kiribû tawan derbas kir, Belê ne tewan bû lê wî ezmûnek çêkir. Em hêvîdar in, em tev hêvîdar in ku em ji van serpêhatiyan û pendê çîrokan em sûd bigirin. Û ta carek din jî em hevdû bibînin, em hêvîdar in hemû wextê we û demê we xweş bin û gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dostê xwe jî vegeriyan niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Heva roha dixwazim wê ji te bipirsim. Yanî hem wekî jinekî kubanî ji warê berxwedanê, ji warê ku jin di wê derahanê de xwedî pêşengtî, xwedî hêz û berxwedaniyekî pir mezin bû. Ez dixwazim nerîna te wek jinekî kubanî jî bêguman nas bikim. Jina Kurd di qadên wekî dî de yanî heval Bêrîvan di riya nirxandinê xwe de behsa jina Kurd alî hunerê de kir. Heman demê heval Hojîn lê di warê xwe yê siyasî, di kar û xebatê xwe yê di aliyê partiya de mamostetî be mijarên wekî dî jin çawa kar û xebat kir? Di rojên ku êrîş her û her li ser jinê jî hebûn çawa kar dikir? Êrîş li ser jinê ji kevin de yanî em giş zanin jin ji kevin de êrîşa wê a civatê bû, a malbatê bû, tade lê dihat, rê lê nevekirî bû. Belkî jina Kurd ê gor ê dorê xwe piçikî pêşketî bû. Bes mesela jin û pêşkeve û malbat qebûl bike jin pêşiya lawke keçike keçika wî pêşiya lawkê wî keve va çê nedibû ne li Kobanê û ne li hemû deverê Kurdî. Jin kete Beşê siyasetê di nuqtak tenê re. Wextê mêr di mal de bû siyasetmedar, bav bû siyasetmedar, bira bû siyasetmedar, di hundir de jin ne pişta wî ba nikaribû karê xwe bikira. Mala jinê nevekirîba, hevalê wî kar nekira, hevaletî pêr nekira di karê wî de nikaribû pêş keta. Jin ket siyasetê veşartî. Yanî jinê De Partiyê Kurdî gişa de ji 50 û heya roja îro Partiyê Kurdî hebûn, yek jê Partiya Pêşvero bû. Jin hebûn, bes jin mece jin heya nodî xwe nedireşihandin. Yanî ne cê qerarê bû. Heya hêdî hêdî jinê jin li ser xwe teebî xwe pêş de da, xwe îsbat kir ino kari pêş de here, mecal jêr vebû. Jina Kobanî bi taybet gelkî Tade lê dihat, gelkî girtî bû. Gelkî mecala vekirinê jêr tune bû. Çûne û hatina wê kêm bû. Yanî dikare bêje digo bira lawik bixwînin keçik ji malê re ne. Heya dika heya heştî wilo bû. Te di xwendevan jinê Kobanê xwendevan gelekî kêm bûn. Yanî dihatin jimartin filan malbatê filan malbatê filan malbatê. Nedigotin baş keçikê wan dixwînin, digot çima keçikê xwe dişînin? Yanî kêmasî bû. Ev mêrê xwendin, ev zilamê xwendin pêş ketin, wan mecal da qîzê xwe. Nikar bidana xwehê xwe ji ber bavê xwe, dan qîzê xwe, qîzê wan pêş ketin bûn jinê kar kir, di siyasetê de kar kir. Ez bêm belkî ji partiyê Rojava, partiya yekemîn jin ket mekteb siyasî di nodî de. Pêşiya nodî de hevalê pêşvero bûn. Ew jî nikaribû berdewam bikira. Ji ber malbatê astengî dan pêşiya wê. Ne ne partiyê da pêşiya wê, malbatê da pêşiya. Her yek karkir bi, siyasetmedar bi, heger jin ne li pişta wî bi pêş nakeve. Va yanî tiştekî em dibînin li ber çavê xwe. Jinê karê siyasî kir, jinê karê mamostelixê kir, jin bû tixtor, dermandan, jin bû mumerid. Her kar kir bes ma a Tiştê karê wê yê herî giring li ser wê nîvê jiyanê li ser wê yî. Ew nîvê jiyanê û nîvê di jî ew xwedî dike. Ew di zarokê xwe diçîne hezkirina welatê xwe, hezkirina hebûna xwe, ew di zarokê xwe diçîne pêşketin çilo yê. Mesela kurdiyeta me jina di me diçandî. Ne ne ji derve hatî. Diya te nikaribû ji te re negota bi kurdî biaxif tu nikaribû. Diya te ji te re negotiba her wilo bik tu nikaribû. Fe jin wextê di mal de esas be. Bingeha herî mezin mal de jin bi jin pêşiyê li zarokê xwe vedike. Jin jiyana siyasî pêş dixe, a hunerî pêş dixe. Yek bib hunermend di gava bistirê cawê jêr bê hew cara dawî nikar pêşkeve. Divê cawê ke jin pê rê jêr veke. Ca te ne li pişt te be malbata te ke jin Alîkariyê bi te re nake tu jin pêş ti carî pêş nakeve û jin dikare bêje ji piştî Temûzê û vir de giş rabû. Rabû çilo rabû yanî yek di siya karekî siyasî dikir bi dizî dikir newêribû di berçav bikira. Mecal cêr vebû, gî berçav bûn. Berê geleka nedigot em hevalê partiyan in. Newêr bûn, tirs hebû. Mesela em in û girtin û hebs tirs hebû. Piştî Temmûzê gelek hene berê kar nedikir jî ana dê em kar bikin. Ji ber rê ji wan re vebû. Ev pêşketina Rojava gelkî rê li pêş keçika vekir, pêş jinê vekir, jin pêş keve, jin zanibe mafê xwe çi ne. Yani pir jin hebûn digot wa ma mafê jina hey. Bes piştî Temmûzê û vir de 2013 û vir de jin gelekî dadû mafê xwe û tu dibîne ana jin ne bes ino li milê mêre pêşiya wî jî carna. Belê. Carna li pêşiya wî jî xwe dibîne wê bigêye de û em bi hêvî ne jin ji wilo bêtir xwe cî bigirin. Belê. Karibin cî bigirin di her yani ana te dibê em dibên ya pejê cî girtî û em dibê jin di her mecalê heyatê de heyî bes dîsa hîna jêr lazim. Hîna bêtir jêr lazim. Hîna tiştek li ser heyî karek hebe dibê ma bira hevalê xorter. Dîsa ew ew nuqta hîn li ser me heyî û ez dibêm belkî siya hezabê siyasî fetrakê mecal nedan jina ana wan jî dayî jina û em dê em jin bi ser kevin di her tiştî de. Ji xwe di nava nirxandinê xwe de we bal kişand ser mijarekê û xalekî rastî em dikarin bêjin îro di nava rojeva me de pir giring e. Yanî her tim û tim em dibêjin heger em li kevintirîn dem vegerin yê ku her tim û tim civak diparast, kilan ava dikir û her wekî din zimanê me, hebûna me, derman ji me re çêdikir ew dayik bû. Lê piştî ku rê li pêşiya wê dayika hanê hat girtin êdî zilam tiştên cuda li ser wê ferz kirin. Nehişt êdî jin wê yeka hanê bike. Pêre pêre me bala Xwedayê jî di hin mila de Rêbertî jî vê yeka han dibêje. Dibêje jin Pêre pêre dema ku destlatdariya zilam li ser xwe dît, ew destlatdariya hanê li keçê xwe jî ferz kir. Ev rastiyek bû, rastî me di nava civaka xwe de jiyan kir. Lê wekî we anî ser ziman, di nava şoreşa nozdeh tîrmehê de ku ev 12 13 sal in ev lê de jiyan dikin, êdî jin wê ferqa hanê dît ku gerek e ew bi xwe rê li pêşiya wê keça xwe veke. Ev rast e, dayika min îro nikar, yanî nikarîbû 50 sal, 55 sal ji emrê xwe derbas kir nikarîbû ne hunerê bike, ne axaftinê bike, ne di qadê siyasî, ne civakî, ne leşkerî, ti qadî de nikarîbû kar û xebat bikiraya. Lê rê li pêşiya zarokê xwe, keçê xwe wê rê li pêşiya wê vekir. Ez dixwazim stranekî dî jî guhdarî bikim heger hûn tevlî dibin. Tamam. Dengê hojîn xweş yanî. Belê. Heger amade be em lê temaşe lê guhdarî bikin. Kerem. Bedewiya min bend dikirin bi hezar salan bêdeng kirin bûm mêsîra desthilatdara di bazaran de buhayê min pîvan di bazaran de buhayê min pîvan ez im dayika we ez im xwişka we ez im dergûşa we ez jinim jiyanim ez jinim jiyanim. Di koçan de kaş kirim, di nav çar dîwaran de qetil kirim, di civakan de ez reş kirim lê ez ne. nemirim ji ber gojînim Lê ez nemirim ji ber gojînim Ne Berlîna bêdad Ne Parîsa têrgune Ne Zaosê xapînok Dil negire dilê azad Dil negire dilê azad. Do berxwedana Rozaya îro jina azad heval Sara bûn xeta netewa demokrat nû vejandin stara xwe daven nû vejandin stara xwe daven navê me ye azadî vîn û jîn dimeşîne êdî ranawestim Ez jinim jiyanim ez jinim jiyanim navê me ye azadî Vîn û jîn bimeşîne êdî ranawestim Ez jinim jiyanim ez jinim jiyanim jin jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Gelek spas. Nojîn destpêka şoreşê anî bîra min. Strana ku destpêka şoreşê merciyekî dîrokî li girê moza klîpê wê kişand. Hemû jin bûn û çiqas jin bûn wê çax. Gelek bûn. Hema bêj li ji her du kantona. Ser asta Cezîrê bi rastî bîranînê xweş anî bîra min. Belê. Yanî hojîn her û her yanî ji ber rastî hema te kîjan şahidî dît? Hojîn di wê de rabû. Yanî keda wê hebû rastî di her şahiyê de. Ji ber wê yanî tu jî heman demê bêrîvan bi dengê xwe erê. Belê rastî yanî ji koma Zîlan jî taybet ji kevintirîn endamê wê û heta niha jî ji xwe kar û xebat tê de dikin. Ji wan kesê ku her û her dema ku rojên taybet tên yekser dengê wan mirov dibihîze bê ku bêjin jî wêneyê wan mirov nas dike yekser ew kesayet Wê amade bin, cihê xwe li ser dikê bigirin, stranê xwe, awazê xwe her û her jî bilêve bikin. Dubare dibêjim gelekî spas, dengê te her hebe. Gelekî spas dikim. Gelekî spas. Ji xwe dosya me dî jî amade em vê temaşe dikin, paşê bi hev re bêguman bernameya xwe bi vî rengê xweş û geş jî berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me amade ye, kam biçin lê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Naveroka bwêja me dibêje, Di jiyanê de ne tenê hêz ji mêran re ye, lê belê hêz ew hêza ku di can û hundirê mirov de tê dîtin. An ku em bêhtir bidin zelalkirin ku jin jî weke mêr bi hêz e û dikarî her tiştî bi hêza xwe bide avakirin û afirandin. Bav pişt e, lê dê her tişt e. Naverokeke xemilandî û xwedî wateyeke pir kûr di vê gotinê de tê dîtin. Bi wê ja me dibêje, bav di jiyanê de ji keç û kurên xwe re dibe pişt û kar ji dervayê malê dike da ku zarokê xwe rake û wan bihêz bibîne. Lê dê di jiyanê de ji zarokê xwe re dibe her tişt, wan mezin dike, têr dike, derman dike, bi roniya çavê xwe mezin dike û xwe li ser wan pîr dike. Her çiqas bav ji zarokê xwe re pişt be, lê dayik dibe her tişt ji bo wan. Ger bav diçe ser dilovaniya Xwedê jî. Dê ji zarokê xwe re dibe dê û bav. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe ya gotinê pêşiya jî vegeriyan niha mijara xwe jî em bi hev re berdewam dikin. Bêrîvan ez dixwazim wê jî nas bikim wekî Hîlala Zêrîn bi kar û xebatnî çawa rabûn taybet heger em bêjin ji bona heştê Adarê her wiha pêre pêre ji bo Newrozê jî. Ji xwe ji bo heştê Adarê beriya wê bi çar meha sê meha heme di asta kantona Qamişlo de her wiha di asta kantona Hesekê de jî wekî Lala Zêrîn yanî pirove tên kirin. Her bajarek jî her navendekî wekî komê menî xweser him komek him du kom di nav navenda de hene. Ji bo îsal bi taybet biryar ku stranên ser berxwedaniya ana tê kirin ji aliyê jin de nû di roja heştê Adarê de bê gotin li ser bendava Tişrînê, bendava Şehîda him jî li ser berxwedaniya YPJ. Birovatê xwe ji sê ji çar meh heta sê meh heta çar meha beriya wê dikin. Hemû bi rengê jin. Amûr wekû amûrên jin, strangotin jin, govend jin, şanogertî jin. Her wiha tevlîbûna wan ji bo hemû bernameyên televîzyona wekû jin ji bo wê hunera xwe pêşkêş bikin bînin ziman. Bi rastî him jî komên me ne tenê di hundirê em bêjin kantona Qamişlo ya di hundirê Cizîrê de derketin ji bo heştê Adarê pêşkêş bikin. Her wiha li milê Tebqayê wek koma Şehîd Sakîne ew derbasî wê derê bû. Li milê Kobanê koma Stêra Zêrîn. Yanî dabeşkirin tê çêkirin. Ji xwe beriya heştê Adarê em çawa dikin him şopandin heye. Şopandin ji sê çar kesa em ava dikin ta ku bişopînin van huner him hunermend him kom ji xwe bi gelek hunermenda jî re hat nîqaşkirin ji bo ku roja heştê Adarê derkevin ew jî daketin qada heştê Adarê pîroz kirin bi stranê xwe bi hunera xwe. Di şopandinê de ji xwe dema ku em diçin wan koma dişopînin, dibînin. Ji bo heger pirsgirêkek hebe yan jî heger stranekî ne li gorî pêvajoyê be guhertin bê çêkirin beriya wê bi demekê. Bi rastî kedekî baş hat kirin. Her kes jî ez bawer im hûn dişopînin komê me him hunermendê me dema ku dertên û hunera xwe tînin ser ziman. Helbetê wê kedek bê dayîn heta ku rojekî bi rengê heştê Adarê bê xuyanîkirin û derbas bibe. Bi rastî niha wek komîtê him jî komîtê heştê Adarê tên avakirin bi wek Hîlala Zêrîn Kongra Star re hem bi hev re komîte jî tên avakirin. Milê hunerî de ji xwe ew li ser milê me ye. Bi rengekî baş tê amadekarkirin. Yanî amadekariyekî bihêz tê hazirkirin. Ne tenê ji bo stranekê bêjin em bêjin amadekarî ji bo stranekê. Na ew hêza di hundirê jin de dihêle ku serkeftî derbas bibe ji xwe berdewamkirina wê ji bo 21ê Adarê roja Newrozê dîsa berdewam dike. Di nav komên giştî de wek komê xweser jî em cihê xwe tê digirin. Belê. Belê ji xwe em werin cim we jî heva rohat ez dixwazim wê jî nas bikim. Yanî hûn jî wekî rêxistina jin bi kar û xebatekî çawa hûn rabûn hûn di vê roja hanê de yan jî heştê adarê Newroz be rojên taybet yê girêdayî jin hûn çawa pêşwazî dikin heger nirxandinê te wekî jin jî wekî jinekê her wiha wekî rêxistina jin. Ême em rêxistina jinê di partiya xwe de em ji kevin de em çalakiya roja cejna jinê li dar dixin. Carna te dî astengî hebûn wextê dewletê zehmetî didan ser xelkê. Wê çaxê me bi dizî çêdikirin, mala çêdikirin, ana em li hola çêdikin, li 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 Kobanê li ser Miştenûr çêdikin, em li cihê xweş çêdikin. Ana îro çalakiya me heye saet heştê êvarê li hola Zanayê. Me hişt çalakiya cejna jinê û cil û berkê Kurdî em ê her du wa bikin yek. Em bi hêvîn taban hûn giş beşdar bin. Em ê cil û berkê kurdî ê hemû deverê kurdî li keçikê xwe kin û em sa bû ji nodî de em sal bi sal cejna jinê bi bi rengekî fere çê dikin û xelk bi me re beşdar dibe û em dibên belkî em karibin ribekî ji heqê jinê bidinê di roja cejna wê de. Belê. Berîvan ez dixwazim wê jî ji te bipirsim. Piçekî me jiyê Bêrîvan çû ji wê werê niha stran in. Na. Em berhema we jî nas bikin. We berhemek ji bona heştê adarê çêkiribû ne wilo? We belav jî kiribû. Ew berhemên hatin çêkirin bi rastî wek min got tim ji bo yanî di nav vê pêvajoya bendava berxwedanê bendava şehîda him li aliyê Tebqa, Reqa yanî hemû komê me nî xweser di nav de berhem derxistin him ser pêvajoyê him ser heştê adarê. Te dî me got her du ji xwe bergo îsal berxwedaniyekî bê navber tê kirin wekû jin di xetê pêş de li vê derê kêlek wê jî berxwedaniyekî hunerî jî tê kirin gav bi gav dest bi dest bi hev re. Yanî bi vî rengê em heştê adarê îsal pîroz dikin û tînin ser ziman. Belê. Em ê li straneke îja niha me guhdarî bikin. Belê. Hojîn te çi me re amade kiriye? Strana te niha çi ye? Stranekê li ser serokatî ye û ez diyarê Rêber Apo dikim bi taybetî bi taybetî nameya wî nû ku ji bo me jina şandiye. Em ji dil de bi rihekî azad Rêberê xwe silav dikin û em dibêjin em bi te re ne hetanî ku em hebin jî. Û em diyarî we dikin. Belê. Ji xwe rê bertî çar gulên nêrgizê, nêrgiz jî diyarî jina kiribû. Ev bi xwe jî rastî hem ew gulê han, hem wilo wêneyê wê dema hate belavkirin, derketina rêbertî, ev hemû wekî jin, ji bo jinê wekî şahiyekê ye ku pê re heştê adarê Newroza xwe, rojê xwe yê taybet her û her pê şahiya xwe û kêfxweşiya xwe tîne ser ziman. Em guhdarî bikin. Lê keniya lê keniya lê keniya yê Navê te bi winda bê li vê dunyayê Soz û bext û namûs te nemayê Te serokê min daye Romayê. Te serokê min daye Romayê. Hêza şervanê min pir giran e. Doza serokê min Kurdistan e. Dîroka mirovahiya cîhanê. Serokê mezlûm û feqîran e. Berxê dozê ketiye. Dengê te her hebe. Spas dikim. Em diçin li dosya xwe çand jî temaşe dikin. Dosya me yê çand jî klîpa ya ku Hîlala Zêrîn derxistibû ji bo heştê Adarê. Em lê temaşe dikin, paşê vedigerin axaftina wê dawî bi hev re guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me yê çand jî amade ye ka em biçin lê temaşe bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, axaftina dawiya mêvanê xwe bi hev re em guhdarî dikin. Hojîn herî dawî tiştekî bibêje, peyamekê te ji bo her jinekî hebe kerem bik. Di dawî de em gelekî spasiya we dikin ji bo vê derfeta gelekî giranbiha. Û heştê Adarê dîsa em li hemî jinên cîhanê û bi taybetî li Rêber Apo em pîroz dikin û hemî hêza jin em pîroz dikin, tevahî gelê me em pîroz dikin. Û ji xwe heştê Adarê diqede ber bi Newroza Azadiyê ve jî em diçin. Newrozê jî em li hemiya pîroz dikin û gelekî spasiya we dikin. Gelekî spas. Bêrîvan Hocî bixwazin herî dawî tiştekî bêje kerem bikin. Belê dîsa em dibêjin ji bo nameya serokatî û gulên û çîçekên gojmar şandibûn em jî himêz dikin em dibêjin cejna jinê hemû cîhanê pîroz be. Dubare em cejna we jî pîroz dikin û em spasiya hevalên xwe nîrêcî sor dikin û hevalên ku li amûra didan destê we sax bin û ji bo hunermend Hojîn jî spas dikin û mêvana hazir û em cejna jinê carek di pîroz dikin. Gelekî spas. Hûn jî bixwazin herî dawî tiştekî bibêjin kerem Em dibên cejna jinê cîhanê giş pîroz dikin û bi taybet jinên YPJ'ê îro çekê wan li milê wan in û parastina gelê me dikin û ê hazir cejna we gişa pîroz be û spasiya qenatê dikim û saet xweş. Gelekî spas. Bêguman spasiya we jî dikin ji bo beşdariya we saeta we xweş be. Dubare dibêjim dengê te jî her hebe hojî. Gelekî spas dikim. Spasiya mêvanê xwe dî dikin yê ku li vê dera ne amade ne lê wek dibêjin ew leşkerên yê veşartî ne. Gelekî spas dengê destê we jî sax be. Bînerê me bêguman spasiya we jî dikin ku heta vê kêliya hanê xwe jî li me temaşe kir. Dubare dawiya axaftina xwe de dibêjin heştê Adarê li her jinekî qehreman pîroz dikin. Her jinekî ku îro ro di çeperê şer de li bendava berxwedanê, li bendava şehîdan têkoşînê û berxwedanê dike, li her jinekî hunermend, her jinekî mamoste, her jinekî siyasetmedar û leşker di hemû qadên yên siyasî diplomasî dubare li we pîroz dikin, ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin.